بله براستی دما من افدی من تماشا کرین گلک کیفام هات چما لورا هشمندیه که گلک باشتنا ولاتیان ده بو اف هشمندی چقص بربلا به اوقاسی و باش به هلبت ام حیاج دسته مت جمالی خود دور دغل ولد بن دسته مت جی هيا ام لمال هم ارتشتي ديفيجن خوارنا كندك اكدميني ام تكنا ساكلما كابو ام تكنا $100 بيده ام لسيرفي مساله جي هلبت باهمت تو ساكرجي باخن مبري خو بدنا وانه ام گلو عالیه کیمیوی و چه بیکتن ریاکسیونی چاوا چه دبن امی بیرا باخون هکاماده به حوالی ملابیجن از بری خو بدم وانه ولی صباح بخیر روز باش ماموسته صباح بخير خوش قاعدة مرحبا مرحبا سر چاوام بخیراتن و شان ما مستمجارك گلیکی گرینگ بور نزانم و تماشا کر از باورم گل چقاس هشمندیه که باش ناو گلده هی مجوان پرس کر مگون به مجارده آگاهی و هی آنتونه گوتم بلیش برکو کانسروژن همجی دور دسکنن هلبت چی پسپوروی ایشی ونن جبر وجه از خوازم دست پیک ده وجه بپرسم براستی جی جوان مازمه یان کانسر چه دبی یان چه نابه یان جیم بیشن تاثیر که چاوالی سر دکی ام بحثا بکن پاشم بردوام خوش قاعدة اون خوازن هم بری دیرو کاوه نکی بحث بکن هلبت کلمه پلاستیک و نزی هفته 8 ساله دجیان آمدای پترولی چه برهمی پترولی اونزانه yani heneki erzane heneki sivik yani bikaranın avi heneki hesane jberuy pirketi jiyaname yani bardağime tabağime çekime naf çekime da ji ev plastikene polyesterem dibêjin ev jî berhemên plastiken Keti jiyana me her derê topa futbolê de jî plastikeyê tiştê em dikin buzdolabî em pez şîrin wê de jî plastikeyê yani jiyana me hemû bûyî plastik em kanim wisa bêjin belê jî ji bo endûstriye em kanim wa bêjin yani heft hejmar hene ser endûstriyê de hündür plastik de yani naviyaçı polyester, polietilen, bisfenol A heyi madde vaziralin heneki vanaji de plastik alhamdiya da hene em kanın heft hacmara bikir vana sesce ser plastik vana nefsandene pet bardak işte plastik edin yani ev em dikin buzdolabî poşeta da li ser wan nivîsandine ji yek hejmara yeka hetani hefta nivîsandine az siyah şeşa û hefta ki ser nivîsandibe vananekî ziralîne kere em vananekî dikkat bikin lêbelê va streş filmene em wana bikartînin wana pir ziralîne nanê germ em sava têkin buzdolabîye em wana pê vedişêrin wana germin wana poliye ev wan bele yani madde zirarî bisfenol derbasî xwarin ê dibe derbasî xwarin ê dibe erê em dixwin ja wer kevil bedena me yani dibe em dikarin bêjin dibe temas nekin sama musta nexweşiyê giring jî derdikevin çawa em dikarin bêjin yani divê temas tune bêne wisa we behsa streç filmê kir ji xwe min ê ji we bipirsiya yani dema me wisa tiştek bê hilan temas wê yani temas wê hebe yani em nikan ji vêya birevin çünkü tabağê me plastikin bardağê me plastikin çetelê me kefçiyê me plastikin em mecbur vana bikartînin gerek em vana hinekî ji jiyana xwe derxin yani vana mesela araştırma bu lêkolîn bu İtalya li ser jinekê kirin deşîrê jinên de ew derket yani mikroplastik derket derbasî zaroka dibe derbasî zaroka dibe van nexweşiya dil derdikeve yani kalp krizî Türkî pankreasê zirarê di pankreasê hûn zanin hormon ji pankreasê derdikevin glukagon ve insülin
vana her de ji pankreası çeydi. Pankreas zirarı bibine icavat evavan xaradı. Yani denge hormona xaradı. Evi şeker hastalığı derdik evi. Nexoşiya şeker ziyade bi. Bervi gerek mene ki jiyana xud derxin yani vana. Yani rast dibim jiyana xwe xin mamoste li belê ji ber ku wek got di hemiqa dadeye em nikarin jê dûr bisekinin wek got em bêjin heya qalemê me em bêjin destê me pênûsa me heye ew bilê tê de plastik heye ez vê merak dikim tê dî dibêjin geri dönüşüm ji xwe geri dönüşüm ji bo xwezayê jî gelek baş e lê ew tiştê ku hatine bikar anên carekê dî dibine amûr carekê dî em bêjin dibine poşet dibine nav em bêjin cilême bergê de zirara van zêdetir nabe mamoste ji ber ku carekê hatine bikaranîn û cara duyemî jî dîsa tê bikaranîn em karin ser vê çi bêjin? Yani sabah geri dönüşme van yani çevreye de sabah bu behali yani wenda bebin nav heriye da 5 sal lazım. 5 sal ne zamanı kindiki vana mecbur dibin dişinin geri dönüşme disa emtinin sabah bu karbinin yani zararlı gerek mesela ben çetel işte kefçiye vana bikaranija vana çünkü geri dönüşüme gerek pe xwarinê nexwin yani gerek bana alan ekde da ew bikin bikarbînin ser xwarinê ne ser tişekî di mezaz li parka karin bikarbînin seba zarok pê bilîzin tedî nermin zemînê wan. Belê rast e. Mamoste bi taybetî jî em dibêjin dema ku gerim yani xwarineke gerim ya jî tişteke gerim kete nava plastikê de zirara wê bêtir derdikeve pêş. Peki em dikarin li ser wan poşetê ku em xwarinê tê de di firnê de çê dikin. Lewra rastî germê dibe û rast xwarin tê de tê çê dibe. Zirara van poşeta heye an tune yani di nav gel de jî gelekî berbelave hem firnaya me nalewitê hem zû çê dibe xwarin em bi xwe jî bikartînin ji xwe yani li ser vê meselê em karin çi bêjin? Xuşkadî be ez jî bikartînim mixabin mala me jî heyî pir mala me plastik pir yani. Wala ez jî bikartînim ez dibêjim firne nalewitê. Yani bas streş film yani. Belê. Böyle yani şimdi nasıl madde dedi yani politen, polietilen ve bisfenola yani bana bisfenola pir zararlıyı bisfenola sabah derbasi xwarinê nebe gerek germi bana evnek yani streç filmi gerek germi nave ser gerek un plastik ne kerinin mesela em miriş gajî dikin poşeta dikin buzdolabıya em wana derdixin gerek mana tev poşeta ne kerinin ev çatu bikerine ja va ev madde zararlı bisfenola dibi bisfenola kimyavi yani ev nexweşî yani derbasî xwarinê me dibe yani muya bixwin direkt derbasî bedena me dibe yani özellikle ez taybetî dibem jinên ducanî gerek ji plastikînekî dûr bikeve yani çetelê plastik gerek bikarnînin tebaxê plastik pipet yani ev jî kansêra dev jê derdikev yani ji pipetê gerek minekî ji van dûr bikevin yani em pir bikarnînin yani em bi germî pir bikarnînin yani cemidandinî em cemidînin ew pir zêde zirarê nada ama wê ça em tedî dihelînin tiştê ji buzdolabiyê derdixin em dihelînin wana pir ew zirar yani hinek dikin mikro dalga tev plastik dikin mikro dalga firnê ew yên pir zirarlî ye. Mamoste ez dixwazim vê bipirsim rastî ji ber ku em nikarin xwe ji wan dûr bikin di nav jiyana me de heye yanî maddeyeke ku zirarê dide xwe parastina wê tune ye ew em bêjin gelek merxevan tişta derdixin dema ê baş ê ku tişt zirar tê de tune ye malzemeyê wisa tune ne di nav wan de illakî ev zirar heye. Hene xuşkadî be tiştê ji endüstriyê zirarê nadijî hene mesela cam em kanin şûşê cam bikarbînin şêna tedê ev pet şîşe hene şûna wan gerek em cam bikarbînin şêna tebaxê plastik em kanin porselen bikarbînin hesin bikarbînin
Yani imkanı hinek gide jiyana xud derxin. Yani o imkanı mı hey yani. Bele mamoste ama her tim bahsa zirarê li ser Yani insana kir. Bele kerem. Yani me bahsa zirarên ku bêtir dema xwarinê çê dikin em wan dixwin zirar dikêje me yan nagêje em ser vê axivîn lê wek got ez dixwazim bêjim dema di nav xwezayê de çi dibe çawa pêk tê ev zirar em bêjin paşê heya we got 500 sal lazim e ji wan plastîkên ku di nav xwezayê de bihelin yan jî herin ji aliyê xwezayê ve divê em xebatê çawa bikin yan jî em çawa wa babêjin çawa bikar bînin em li cêkî berhev bikin li ser vê em çi bêjin. Bele. Yani bana yani gerem navên xwezayê vana hûnzanên çûk dixwin çûk pê dimirin lura çîm şinayê dar şinayê zirarê di 500 salî nahil yani en kêm 500 sal heta 1000 salî jî ev berdewam dike yani vana em gerek tedî dibe geri dönüşüm kutuları li her derê hani belediye şaredarî her derê danîne gerek em yani işte plastik em derekê kom bikin em bişînin geri dönüşümê yani em navên xwezayê yani 500 salî wê lûra bimînî yani Yani dibe em nabînin belki em davên ber bê dikeve dihere ama winda nabî yani 500 salî dimîne lûra. Rast em dikarim bêjin mamoste mesela hem dîmena ku me temaşe kir gelîkadî gel hinekî bêtir agahiyê wan hene hem jî meseleya ser torbeyaz dixwazim tiştekî bêjim piştî ku ji aliyê dewletê ve êdî ew bikaranîna poşeta bû bi pere hinekî kêm bû wek ku ev jî ji bo jiyanê ji bo xwezayê baş bû lewra însan naxwazin pera bilin poşet ji ber vê jî bi xwe re ê xwe tûrikê xwe ji malê dibin ev jî dîse fêdeyek ji wê ku gihaye xwezayê em dikarin bêjin wisa. Xuşka dibe 2019 de devlet ame kir bi pere yani em bi pera dikirin hinekî ew ya bikaranîn awênekî kêm bû lêber ve ne bes yani ve andik 2019 de li Avrupa ev qedexe kirin yani ev em carê bikartînin û davên işte pipet bardak em bên kevçî evê plastik vana Avrupa qedexe kirin hûn nikanin lûra bikarbînin yani ev jê yani hinekî rin bû baş bû ama ne bes ev hinekî kêm yani gerek em hinekî dijî jiyana xwe derxin gerek em qedexe bikin belkî. Bele mamoste na temaşevanek me dipirse dibêje ev buzdolabı poşetî gelo zirara wan çawaye lewra em her tim dibêje tiştê xwe diwir de ve dişêrin dixine buzlikê yan jî em diçin ciyekê em bi xwe re dibin em dibêjin paqijin qaşo û bûya wa yan bikartînin em li ser vêkarin çi bêjin. Bele. Yani xuşka dibe li mala min jî niha heyî wala min jî kiriye dolaba xwe min jî tiştê xwe veşartî di buzluğê da lêverê vana tabi em nikanin bê zirarê zirara wan heye yalnız wê çame ji buzdolabê derxist gerek hûn tev we nehelîn em ji wêya derxin em wêya bavên çöpê û em xwarina xwe yani em tev naylon em germ nekin em nekerînin ya jî ser derek germ danînin çünkü bisfenol a derbasî xwarinê dibe em wêya bixwin nexweşî yani şekil derdikeve nexweşiya dil derdikeve yani wekî de pir nexweşî derdikevin dibin sedema pir nexweşiya. Belê rast mamoste herî dawî ez vê jî bipirsim mesela we got ya di nava cilûbergê me de jî hene ev plastik yan jî geri dönüşümê carna di nav montê me falan da wek bikartînin wek dolgu malzemesi dibêjin tabii hûn dibêjin bi germê bêtir derdikeve însan jî laşê me em bêjin di sincirê germa laşê însana heye digê jê hevdû zirara wê ji wî ya lî ve çi ye yan jî gelo wê zirarê jê kêm dikin heya çê dikin dibêm cilê çawa tercih bikin. Yani xuşka dibe ji tiştê xwarinê çêtir ev yani em tiştê xwarinê de em wê çav bikartînin ev daha zirarî yalnız çekê me da erebê me da heye topê da koltuğê me da her derê heye yani ev hinekî de ji tiştê bikaranîna xwarina çêtir e yani en azından em naxwin yani temas dibe yalnız em naxwin ev hinekî de
em evin yani em şanslı ne. بله بله ما مستری داوی ام بیشین سر به مسئله اون خوازن جگل رچی بیشین بلا بهتر هیچی چه بین ام بیشین پاشم خاطر جو خواز. نه لرومای لپایتخت ایتالیا اوکرین لیکولین اکرین de şiir jinin da jistedi hafte piyaj mikroplastik derket yani idi de lekonun adeji derdikefi yani tespit kirine derbasi zarok ajdı ve gerek ki de yani bir taybeti gerek de seba zarok yokhu gerek ki jivana durkeve امکان ویابین yani em jiyana xwe nekî plastik derxin tiştê porselen cam hesin yani wekî de ji plastik çê nebûn em rekî de wana bikarbînin ji plastik çêtir e. Meri mamoste gelek spas malawa ava ji bo van agahiyên hêja inşallah hinek jê welatiyê me Sûdê werbigrin em bêjin roja xweş bimînin. Bele mamoste me her duyan jî li ser vê meseleyê axivîn bi rastî mijareke gelekî giring e bi taybetî jî ew jinê du canî mamosteyê me got yani êdî derbasî zarokan jî bi helbet em nikarin ji jiyana xwe wan derxin em nikarin bêjin teqez em bikar nayînin de belê heya ji destê me were bi taybetî aliyê xwarinan ve xwarinan de tiştên gerim de em bêjin hinekî dî baldar bin dema hûn nimalê ne wisa nebêjin ya wexem nakê ka me careke ez ê bikar bînim piçkekî wisa em de ji xwe baldar bin ji bo zarokê xwe jî baştir bê em bêjin mijareke giring bû îşallah we jê sûd wergirtî bê welatiyê me jî gelekî hişyariya we baş bû em ji vê jî gelekî kêf xweş bûn li xwe baş binêrin sibê bi heman saetê de di mijareke cuda mêvanekî cuda re dîsa em ê li vê derê bin heya sibez li benda me xwe baş binêrin roja xweş bimînin.